Bismillahirrahmanirrahim. Dersa me ya şeşa cezm. Cezm çi ye? Cezm îşaretekî di şiklê reqema sifreka piçûk da ye û li ser kîjan tîpê yanî herfê be, wê herfê bi dengê herfa bêriya xwe dide xwendin. Wekî çi? Wekî en em dibêjin li ser enê we li ser nûnê ye. Nûnê bi hereka herfa beriya xwe bi dengê eynê yanî dide xwendin. E, nûn jî pê re dibe en. Ewa men mesela nûn bi hereka meyê re bi ziberê re tê xwendin me tenê be, dibe me ku nûn jî pê re be dibe men. En, men. Qul yanî kurdî mana bêje, mîn, qet, lem, yelîd, yekûn, ente, keyfe, beyne, yewmî, xeyrî, na'budu, îleyke, yec'el, eleyke, eşhedu, e'budu, hedeyte, qedeyte, tehmil, ve tilke, unzile, xeşyetî, nexle'u, ve rehmetu, fitnetî, nehfidu, neşkuruke, nescudu, keydehum, ebedtum, bihamdike, yuvesvisu, ve ersele, bifedlike, aleyhim, en'amte xelfehum. Ve van kelîmana jî tev xisûsen ji ayeta hilbijartiye ku wextê hûn di ayeta de rastê hatin ji re biyanî xerîb yabancî nemînin. Belê evî dersê ji we re bi min re çend cara tekrar bikin. Vîdeoya xwe heta dawî godarî kin, cardin bizivirin serî, cardin godarî kin, em bi hevdu re hetanî wê ezber kir. Bimînin di xêr û xweşiyê de.